Merhaba ji te re navê te xêr? Merhaba benmanam. Navê min Zeynep e. Xatiye Zeynep, gelo emir vî gundî de ça derbas bû? Wele zaf rind derbas bû yan eva gundekî rind e, qanûna wî ya gelenek, kurenek yana sefqas in. Ê deşalixayê berê hebûn, miletê berê nav hev de û girindûn. Ê da bi televîzyon melevîzyon derketine her kes malê xwe halê xwe dane. Yanî gundekî zaf xasê edalet e. Çiye nîvê vî gundî zate gi malxalanê min in, gi merivê me ne. Yanî em yabancî nînin. 48 salê min ez hatime vî gundî. Yanî pir rind e, gundekî pir xas e, hezûrlî ye, baş e. Lê belê emrê te xwe çend sal e gelo? Emrê min 65 salî me. Çend zarokê te hene? Hinekî me re behsa zarokê xwe bike. Zarê min çar kur du qîz in. Xwedê wana te re bêle. Erê gi zewicî ne, her kes ber malê xwe ne. Eva daîra fêza min ya kurê min î mezin e, aya vî kurî ye. Erê ez tev kurê xwe çûçik im. Du du Îstenbolê ne. Qîzê min yek Qersê ye, yek Anqerê ye. Gi evlî baxlî ne. Şikur turimê gişka rind in, derbas dikin. Neviyê te jî gelo tê hişê te çend neviyê te hene? Neviyê min 21 hev hene. 21 te ji mirîne pêşiyê da sêrî da. Du du ji nevî Tirkê me hene. Neviyê te zewicî ne? Erê neviya min zewicî ye du zarê wê hene. Erê. Di Isa em yanî genç wextiya xwe de 17 saliya xwe de evlenmiş bûm tabî. Erê. Xasiye Zeynep, naskirina te ez pir kêfxweş bûm, mala te ev e. Qurbana te kêm û ser çavê me, ser serê me hatine. Em jî memûn bûn. Demek em qemê hebûn, merivê hebûn tu hatî. Dirêk wecî em mala meriva xwe diharin. Tu wira heta vira ser çavê min re hatiye, qurbana te kêm. Mala te ev e, xatirê te. Tu ana min wî, tu xwîşka min wî. Navê min Dilşa Înal Kaç, qeyda Hacî Husnenê Têlî. Xatiya te çi em hatin tu nav cî nivînê ay dayî gelo tu çima îro ketî nav cî nivînê? Rahatsizî. Rahatsiz. Derbasî ye. Xatiya Dilşa gelo emir vî gundî de ça derbas bû? Hena hinek ez hez dikim tu Tirkiyê xwe Tirkiyê xwe me re vekî gelo Tirkiyê te de çi heye? Vî gundî de pîra me hetiya tê. Hetiya tê. Pêşiyê de bavê min du caran muxtar ke. Vî gundî de jina diçû bi dolima gunda ve av dihanî. Bavê min ji Anqerê de av dihanînê vî gundî de. Edalet çêbû, kanî çêbû, mezin tayî kirin pir pir hurmeta gund bavê min re hew pir hew. A 15 sora jî çûyî rehma Xwedê lê hûn çûne ber rehma Xwedê. Xwedê rehma xwe lê bike. Maya re jî şikur çok şikur xweş derbas dikin. Xweş derbas dikin. Lê qedir. Gundekî xas e. Heşaş huzûra we edeb, mikrofî, nerindî li ba gund tunîne. Zaf hev razî ne, cînar ne xweş in. Spas xatî te re ji derbasûyê ez hez dikim du xatiyê min e ji wan wê derîn ez ji wan jî nas kim hinek ji wan re jî biaxivim ji kerema qe qe yêre xwe ranebe ez hema orta we her de ji rûnêm cihê min dûz e gelo navê te xêr? Navê min Mexo. Xatî navê te? Navê min Hezo Îlan Kaç. Xatiya Mexo hinekî jî ez hez dikim tu jî Tirkiyê xwe vala ke ka Tirkiyê te diçe. Ê Tirkiyê min çi o em kol pîrên zor çûne em tena mane xwe zor çûne îçariyê. Emrê te ji xwe çend sal e gelo? Ha? Emrê te çend sal e tu çend sal? 67 68 sal e hema. Gelo wê emrê çi dît çi nedît? Hinekî ji me re besa wê bike. Lê neyke ana min av anîne, xewitîne, çûne, hatine, pez dotine, çêlek dotine û de yê do. Erî. Lê qet Narkê me rind in, temiz in. Pirsgirêk tune gelo nav? Yok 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 yok. Bûkê te ba te ne cem te ne an çûne? Wele bûk îçariyê ne. Erê xwe re mêrê wan çûne û de jo yê cem min çi bikirin. Wele. Cem te nî daha baş e ne bira xwe re herin îşe bikin. Daha xwe re. Lê belê ez hez dikim xatiya xwe hezo ji nas kim. Gelo Tirkiyê te de çi heye? Tirkiyê min de çi heye? Em heft şerîk bûn, em e tev hev bûn. A nika ev eva jintiya min e ge heft heşt roka xestexaneyê de ma. Wele hema du hefte xestexaneyê de ma. Em hatin me got em serikî binê eka çane şikur rind e. Anî du bûkê wê ye vira hûn îsal bûkeke wê çi ye yek bi cem maye. A xwişka xwe re bêjim gê çima me rind e. Em derbas dikin. Layê min yek e, sê neviyê me hene. A ji te re bêjim. Gê çima xwe derbas dikin cihê gunda ye, çêlekê, golikê, barde, şîr, qêtix, pênîr. Em wê re wira şimîş dibin, reşbergê re wira şimîş dibin. Xasî Heso. Lê zivistana Serhedê gelekî zor û zehmet e. Em îro hatin gundê tîpîkeke zef zêde tîpî ye, baran e, bager e. Hinekî behsa vê bagerê bike. Bager e, merî nikare hundir derî. Zar diçine meyteyê ciya wan bavê wan pêş ve diçin diçin tînin. Pir bager e. Ha merî dikare nav gund rê de jî şaşiyê bibe ha yanî tîpiyê de merî sê mêtro pêşiya xwe nabûne. Erê wele merî nabûne pir bager e vire pir şidetlî ye. Sar e. Em derbas dikin. Bav kalê me derbas dikin, ev jî derbas dikin. Lê dîsa çi dibe gere merî kevir kuçikê bav kalê xwe ha nêlê neçe ez ji xwe wisa zanim. Gelo wisa ne? Erê wele şirîn e. Yê re meriya em merî ku lê rawe rûnê şirîn e. Merî tamiş nawe. Xerîbiyê merî tamiş nawe. Erê Çiqa eva zor zehmeta heye eva bagera tîpiya merî kevrê xwe nikare welatê xwe bêlê here. Erê wele merî bîra dike doyê. Lê gundê gundekî dinê min aha bername çêdikir xaloyekî got got hanî quling birine kirine serayê qelakî got qulingê gotiye welat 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 hatiye welatê xwe nav du qaşa de sa maye. Yanî nav du qaşa jî gotiye welatê min xweş e. Merî nikare zû kevir kuçikê dê bavê xwe kalê xwe. Tu jî newiya meta min î ser sera ser çava hatî. Wendaskirina we hersêkî canika pir kêfxweş bûm mala we ava. Mala te jî ava, Xwedê ji te jî razî be. Xatirê we ser çava. Çavê xweşa û. Merheba ji te re navê te xêr. Merheba hûn ser çava ratine yayîna we xêr bimbarek be. Navên Bestê ye ez Kiçûsê me Newiya Huseynî Feqî qîza Reşît im. Ez 36 sal e hatime gund. Heşt zar neviyê me henin. Bûka me heye. Şukur duruma me rind e. Ez heşt sala Îstenbolê mam, ez îsal du sal e hatime. Çox şukur vira rind, debara me rind e, rind e, gelenek, görenek, yanî her vira her şey organîk e. Rind e yanî duruma me. Lê te serî de got, te got ez newiya Feqî me. Erê qîza Reşîd Huseynê Feqî. Feqî yanî oldar û ha dîndar û. Tabî kalkê min ha mexberê wî ya yî şeanî ye. Her kes yanî diçe tewaf dike tê ez yanî ne cîkî xerab im. Ez 37 sal e vira me, bûka min e Îstenbolê ye, newiyê min Îstenbolê ne, çar qîzê min hene, sê gedê min hene, yekî zewiciye, heşt newiyê min hene. Te newî jî mezin kirin? Newiyê de mezin in maşallah. Maşallah mezin in. Gedê min vira Qersê dixwîne. Keçikek em ne bêkar e cem min e. Em sê nifûs in vira. Hema hersêk tena vir da disenin. Mergê mala min qîza min gedeş Qersê dixwîne. Lê tîkoş gundekî ça ne? Tu ça hîmî tîkoş bûyî? Wele tîkoşî zaf xas e. Yanî geleneka wî, göreneka wî, mez çûktaya wî, mezintaya wî her şey dort dortî ye. Pir xas e. Lê tu bîra gundê xwe jî dikî gelo? Wele gundê min ez lê nakim de gundê bavê Merya ye. Merî bîrê dike lê bîrê nake. Tu qet diçî têyî gund? Nêzîkî vir e? Nêzîkî vir e. Gundê me yî voy, gundê bavê min yî voy pêş me. Em diçin tênê. Hema birayê min e ne gundan e. Kesî ma bal malbavê te tune? Her kes bira gunda tunîne, gişke Îstenbolê ne, her kesî şukur malê xwe de zewcî ne, jinê wan, zarê wan. Çox şukur rind e. Li vê naskirina te pir kêfxweş bûm. Mala te ava gelekî spas. Ser çavê min, ser serê min hatine. Xwedê ji we razî be. Yayîna we xêr bimbarek be. Xatiya Qendîlê. Nika em hestine nav Tîkoş gundê em hez dikin Xatiya Qendîlê nas bikin gelo Xatiya Qendîlê kî ye vî gundî de çi dike? Xatiya Qendîle qîza Kuçûstê ye bûka Tîkoş e. Qîza Teyarê Ozmîn e bûka Teyarê Mihemedê Êtîm e. Tîkoş. 40 çend sal e ji ez hatime 45 sal e 46 sal e ez evê malê de me. Min neh zar ayne. Min pêş kur pêş qîz ayne. Na. Ew da yek pêş me yek pêş kur pêş qîz. Qîzeke qîzeke min jî miriye. Nika heşt hev hene. Kurê min î mezin avkat e. Kurê min î du ew jî ew jî avkat. Hersê ka jî avkat bêje nika adiliyê dane. Heçare jî adiliyê dane. A nika min çar qîz dane mêr. Ema qîz çi qaydî? Pîne tune û sewûn tune û şixul pir û ez merîk û Em dixewitîn, me mezin kirin, me kirine qîz, me dane mêr, cil, cihêz, çok şikur mala xwe ne. A, ana xwe re bêjim îro şûn ve jî şikur, heçar çûne malê wan e Îstenbolê nin, daîreyê wan henin, çok şikur, elhamdullah. A ez malxuyê mala xwe jî ber mala xwe ne. Em xwe re mayîşê me hene, ereba me heye, em ji xwe re dixwin digerin. Baş e. Lê xaltî tê bêjî tu qîstiya xwe de yanî cîvantiya xwe de hinekî delalî û wisa tê nîşan. Wisa nû gelo? Ez delalî ûm jî min belgê bûka danîn. Kuçûsê jî pirs. Siyarî? Siyarî? Siyarî belgê bûka min danî. Belgê bûka danî rehmetî Edoyê Lilo, rehma Xwedê lê ye. Hilda got me eva pêroa me ta besa qîza Reşîd me siyar kir, erê me pêro ewê ra siyar kir. Navê wî çi ye? Hesoyê Ede ra me siyar kir. Rehmetî Edo got belgî ya qîza min e got. Qe hûn ku de herin got belgî ya Qendîlê ye got. Min ra got. Ere ana xwe re bêjim min belgê bûka danî, evana şalana bê mana me xwe dikirin me de bû edet. Ere ana ka yanî tiştekî min yanî malxuya mala anî wê çaxê kete aqilê kî. A nika jî da ez pîr bûme, ez eşkê çar salî me. Ana xwe re bêjim em ji xwe re mala xwe dane. Çok şükür. Rengê çavê te jî şîn in ha gelo bêzemî ji kê dibin? Kê çûne dê bavê te kê? Çavê xwişkê min e. Çavê keverê. Çavê keverê ez sûtûn. Bêzemî ji wan dibe? Eh, kevera xwişka min. Xatîkê ka kubarî ha. Rengê rengê çekê te ji te li rind hev hanîne dê. Te ana mi dene çek wele rawne ranewne mi çeka ner xwe nekiriye. Na wele na bile. Yani eynî yani ez ça qîstiya min istane ez ez şiyês çar salî me eynî sa devam dikim. Te got berê ez hespa siyar dûm bi belgê siyara dan tu nika jî dikarî gelo? Nika nikarim. Nika nikarim. Ez yaşlî me, şekera min heye, tansiyona min heye. Edem jî ber emrê Xwedê sekinîne. Ê ku berê te gotin te got îşte ez siyar dibûm bi belgê bûka danî. Gi notanê îro têne hişê te ne wisa? Erê. Yê berê Têne hişê meriya yê nika nayêne hişê meriya. Me xerman werdigerandin, me danî kaşan dikirin, me kam da cotin. Issa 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 em îro jî çok Demek ha dora xwe niyêrî vira xalîçê desta hene, cêcim hene gelê wana tê çêkirin. Kê çêkirine ev xalîçana? Ewana min çê nekirine. Xasiya te çêkirine? Xasiya min jî çê nekiriye. Ew yanî ekoyê birayê min cihêzê min e. Ew xalîça birayê min cihêzê min e daye min. Erê xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, mala te ava. Tu ana min wî, tu xwişka min û tu ser çavan re hatî. Yayîna te bi xêr be, tu xêr herî mala xwe. Merheba ji te re navê te xêr? Sağ olasın, navê min Siyabend. Keke Siyabend, gelo Siyabend vî gundî de çi dike? Hinekî behsa xwe bike. Siyabend vî gundî de wele dêwêr xwayî dike. Ondan sonra qîncî dîr tiştekî nake. Zarê me axandinê nin. Ez im bûka te ye. Xêncî me herdika kes mala me de tune. Birayê min ne li vê derê ne. Hersê birayê min yekî Trabzonê ye. Du birayê me hene. Yekî Trabzonê ye, yekî Îstenbolê ye. Yek jî gedê min li Qonya ye. Ayla min de yanî ayla min xwe de bavê min de ez tenê vê derê me. A wekî din em dêwêr ve gêçima xwe dikin. Lê dojin Siyabend hinekî ku van der dora dawet çêdibe. Siyabend kulamê dawetê jî doje. Gelo yê me re bêje newje? Wele ez ê bêjim yalnız ew zemana gi biryan xazi xazil wan zemana ha nika orkestrayê mêrik tîne ara saetekê lê dixe dê de ka van pera bide min ondan sora Qedir nemaye, qîmet nemaye. Însan, gundê me pir xas o, gundê me pir xas o. Gundê me du sale değişmiş bîye, du sale. Çimkî çûkan mezina hevdi saygî saygî sevgî hev ra nehiştin. A wekî dinê şu anda gundê me pir xas e. Lê belê tu tu ew hate hişê min ku tu behsa dojî berê daheta da yekî digot, yekî lê vedigerand. Ê nika boy nayê tu dojî orkestra hatine ne wisa? Erê erê. Ema wî zemanî nika na. Wî zemanî yekî digot êvarê em diçûn heya danzê şevê me boy deha daheta digirt. Min xwe daheteke yanê gundê Tîkoş Şaben lê nemaye. Eva her çarpiyê sal ez ku bêjim ez nalîzim tê bêjî gelo du eva derewa dike. Yanê min birand. A gida bundan sonra orkestra tînin. Tu tiştekî jê fehm nakî. Teq req a ser çavê min re hatî tu te ka wan perên bide me zer me mala xwe. Lê belê te esa got an hate hinekî ha ez ça bêjim dilê te maye tê de te got. Tabi tabi. Ê te re firsendeke mezin hat. Ez tevî koma xwe em hatin. Firsendeke mezin. De bêje te wan daweta da ça diko bare. Ez ê mîkrofonê bime destê te, goyê me, goyê pêşberê me ji te. Gelek kulam digotin, min pir kulam digotin, yalnız qisûra min bibaşîne hinekî dengê min bêmane titûnê berandiye. A ez ê bêjim. Lo dilo dilo lo dilo lo dilo dilo lo dilo lo dilo dilo lo dilo sêvilo dilo sargelo Wa me wî şeveli kuve lo dilo dilo lo dilo Wa me wî şeveli kuve sêvilo dilo sargelo Hal ser pira û parsînê lo dilo dilo lo dilo Hal ser pira û parsînê sêvîlo dilo sargwelo Lo dilo dilo lo dilo lo dilo dilo lo dilo lo dilo dilo lo dilo sêvîlo dilo sargwelo Wa mêwî şevele kuwe lo dilo dilo lo dilo Wa mêwî şevele kuwe sêvîlo dilo sargwelo Ha ser pira û batmanê lo dilo dilo lo dilo Ha ser pira û batmanê sêvîlo dilo sargwelo Bo reqînya hewranê lo dilo dilo lo dilo Bo reqînya hewranê sêvîlo dilo sargwelo Lo dilo dilo lo dilo lo dilo dilo lo dilo Lo dilo dilo lo dilo sêvîlo dilo sargwelo Saet xweş, saet xweş. Dengê te li dibêne dinê be. Gelekî spas. Sağ ol teşekkür dikim. Berma we jî bira xêr we pêpar we. Gelo xalê Efo vî gundî de çi kir? Tûrê xalê Efo de çi he çi tune? Wele em rawin ranewin vî karî vî gundî de rawin çok şükür elhamdülillah duruma me rind e. Yanê geçima me cînara hevala gelê kidî kişke xas e. Ama urf adetê berê hatine hildanê. Çimkî urf adetê berê em diçûne odekê rûdinişt cemaetî, dengbêjî, em bêjin kilam, çîrok, şû bû evana ki digotin. Ja nika ewa duruma tune. Her yekî mala wî de televîzyoneke her kes televîzyonê sêr dike. A diş elhamdulillah duruma gundê me çok şikur yanê cînartî, hatin, çûyîn, şîn, şayê me em gi bîrliga me beraberliga me yek e. Elhamdulillah bêledir, durum bêle. Xelefo, lê te got berê em diha top dû me dengbêjî çêdikir nika televîzyon çêbûne kes guh nade wana. Te ji xwe vî gundî de gundê derdor gelek dengbêjî digot. Min gelek her derî gotiye çûme Dîgorê, Îdirê, Sarîqamişê yanê dengbêjî daweteke kî derî bû em diçûnê. Me hem em bêjin kilamê daweta hem kilamê cemaetî oda me evana ki digotin. Lê xalo dengbêjî ne tenê roja şayiya da roja daeta da çêbûye, dengbêjî hinekî jî boy ser xemgîniyê jî çêbûye ne wisa? Belê. Di dengbêjî do berê wisa bû em bêjin mezinê me gişka kilam digotin. Ji nika hene camêrê me rawine teze do em kilama dibêjin qe nav bavê kalê xwe navêjin. Navêjin dengbêjî me jî hebûn. Nika gundê me xwe de sê apê min kilam digotin. Hecî Ehmedê mala Hiço, Hecî Baxçelî, Fêzdayê Bego. Evan hersê camêrina ji dengbêj û nola van dengbêjî nika ji nîn ûn. Ewana heqîqî kilamê heqîqî berê digotin. Nika mêrik kilamê diwêje, serê wê diwêje, ewa wê diwêje normal dir. Evana em bêjin merivekî me gundê Hecî Muhekê de ewa çû bavê xwe jî kilam digotin, du kalkê wî jî digotin. Ê rokê ne ku ku meletê me de, erxebetiyê me de, gundiyê me de evana dengbêjê me jî hebûn. Yek nehaîne ziman. Ê çima bihaniya ziman diharin nîno? Te tiştekî xalo te tiştekî pir baş got. Lê ev tu dojî ez kulamê dengbêjî dojim eva te kê bihîst ça hate heşê te hinek me re behsa wê bike. Wele hema min dengbêja çi terî bihîste nika hinek du Şakir û Huseyn û nizam şöyle bêle me li ber têyî baldan yek. Yekê jî em bêjin wana mêjka apê xwe gotin meriyê xwe gotin. Evanan kilam digotin em jî şûna cemaetê wana em wê çaxê genc bûn. Me di wê çaxê de hildan. Ê de îsal çend sal e jî wele em navêjin. Çimkî me de urf adetek heye. Mirîkî me dimre en az de du sê meha heznîtiyê dikin, du sê sala heznîtiyê dikin. Ê ji wê ya daha nika îsal çend sal e jî eva orkestra, mokestra ku derketin dengbêjî daha tune. Diçine me wê da başka dirîzin halbukî lîstika me berê ya nika weqa bezemişî hevdu nawe. Ke wele wexwest. Lê xalo dengbêjî ne tenê re ser rojê xweş çêbûye. Dengbêjî lê hinekî jî xemgîniyê çêbûye. Yanî te got şîn hene em nabêjin lê belê dengbêjî xemgîniyê jî. Lê em hez dikin boy pêşberê me, boy ku yê ku me gudar dikin, tu me re kulameke dengbêjî bêjî. Ez ê mîkrofona xwe bime destê te, goyê me, goyê pêşberê me ji te ye. Wele da te dibêjî ez nika xatirê te naşkênim, ez çi terî bikim ez nizanim kî. Wîlê canê, wîlê canê, lê canê, wîlê canê. Lê lê canê Xwedê nefsa canê em qurbana nefsa canê teke. Digo kudo mal xerab o tu yî zerî canî ber mem nazî bira Xwedê neke. Xwedê kotî şirorekî heramê miskînî mêrê min bi kuja Xwedê bi helalî nefsa canê min nesîbê nefsa canê te kete canwanê bê de canê de canê de canê wela mêr kotî qar giranê desî li beryanê de canê de canê. Lê lê canê qaza li qulingal beriya jêrî girtî refê. Min ê bi xulama bejna zirav dê me gulî. Xulqê şirîn bejna binê devdiranê koşe defe de canê. Bê de canê de canê wê de canê. Ax bê de canê de canê wê de canê. Lêlê carê xema min xemûşa min ber dêrî genim tevda Digo kewa goze li ber dêrî.